Halê dolarê binêre. Firiya, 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 baskekî bi xwe da kiriye diçe ku nîne. Fire, fire, fire. Kes nikare bike her xwe. Feş bûye, feş bûye, hatiye bila feş bûye. Ha. Yê Amerîka hatiye vê dêre hema xwe bilind dike. De xêr e. Ha. Ew roj bakan wezîr bû çi bû? Hema çav xwe ho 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 kir. Got ma dinya dipire, radibe, dadikeve, radibe, dadikeve. Ez nizam milet jî radibe ser piya dibêje nizam dolar firiya, nizam xwe li bi serê me we bû, nizam çi. Qey tu meaşê xwe bi dolarê distî? Na. Qey tu bi dolarê dikî bavê? Ne bi Xwedê. Perê me wisa ye tu Xwedê. Ha? Giran e, giran e, giran e. Di cî xwe de. Erê welleh. Ha, niha ez wî fehm dikim. Lê Belîcana reş. Te xêr e. Te xêr e. Reş o. Te xwe daye ser dezgeha bazarê. Ha! Serê xwe tek kiriye. Wekî kes jî daye ser serê xwe. Wisa qurre qurre sekinî daye pey dolarê te çî te çî te çî te xêr e. Te xêr e. Eh, te çima bahayê xwe zêde kiriye doya te tirşik. Tirşik e. Ma tenê Belîcan biha nebûye xaltîkê. Wa zêr jî firiyaye. Erê wele. Firiyaye firiyaye. Berê şerme ez bêjim min di ciwantiya xwe de çêregekî me hebû min bêşer ji bo kurê xwe Ridwan min got daeta xwe daeta xwe Dibê daeta xwe de wê yê çav. Keçe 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 bê mane. Daeta Ridwanê xwe de min got ez Ridwan dakim. Min dî wisa zêde bû ma van daetan ji mala me mîrat kirin. Erê hema min zêrê ha hûr kir hûr kir şika min rast şekirê toz. Hema min tiliya xwe tê de kir ez çim kîjan daetê min pê ve kir ez. Qey ne zêde ye? Zêde ye. Gecî tilî heye tilî heye kîjan tilî? Ava. Gecî tiliya qilûkî nê de baselê? Ne şerme ne. Ez biya te dikim. Ez biya te dikim. Gecê agir agir zêr bûye agir. Bî. Tu xwedê çi ye? Anê ji xudanê ka bidor te pişta min kuro Ridvan. Qey nişkî ve me avêtine nav Ridvan. Kuro pacê veke. Ridvan. Ridvan Ridvan. Derî veke. Ma perê mala te de qey payas ne te her tişt. Hemamê hemamê kiç hemamê. Ridvan te derî jî vekir kurê. Derî venabe xaltîkê. Ka were el pazekê el pazekê. Ez mirim ha. Keçe keçe hînê hînê. Ez req bûm cihê xwe de.